Rêxistina terorîst ya Daişê îro kampeka derbiderên Sûriyayê li nêzîkî bajarê Kiliseyê Bakurê Kurdistanê kontrol kir. Li gor agahiyan ku Daişê piştî topbarankirineke gûr li ser bajarê Kilisê ji nav xaka Sûriyayê ku dengê guleyan û topan dihate bihîstin û dûman li aliyê kampa Babîselama dihate dîtin, jêderên Korofşêt Şopînên ji nêzik ve amaje kirin ku pêşketina Daişê li wê deverê berdewam e, ku heşt kampên derbideran li wir hene. Bihteriya wan bi topên Daişê hatine armanc kirin. Herwiha nişteciyên kampên nêzîkî sînorê Tirkiyeyê neçar bûn berê xwe bidin Tirkiyeyê. Şervanên opozisyona Sûriyayê karî bûn gundê Kilis li gundewarê Helebeyê Bakur piştî şerekî dijwar bi rêxistina terorîst ya Daişê re ku kuştî û birîndar di nav çekdarên heman rêxistinê de heştin kontrol bikin. Herwiha şervanên opozisyona Sûriyayê gundê Cazir Yehmûl li deverê piştî çend demjimêran kontrol bikin. Ew jî li gor ragihandinên opozisyona Sûriyayê. Şervanên opozisyona Sûriyayê piştî şerekî tund geheştin nêzîkî gundê İgda li gundewarê Helebê bi armanca kontrolkirina wî gundî. û serbarkirin komoşekbaraneka gûr ji aliyê hêzên wê ve li ser deverên bin kontrola Daişê de çêbûn. Hata amajekirin ku rêxistina terorîst ya Daişê êrişeke berfireh îro sibeha li ser bingehên opozisyona Sûriyayê kirin. Li gundewarê Helebeyê Bakur û hin gundên stratejîk li wê deverê kontrol kirin. Tê zanîn ku balafirên şerkeriyên Amerîkayê çar êriş birin ser bingehên ku Daişê kontrol kiriye li heman deverê bi taybetî li gundê Sûriyayê yên li ser sinorê Tirkiyeyê.